qed nakevê ala Kurdan. Jin dibe qed nakevê ala Kurdan. Em xort in rengê sor û şoreşê. Sir dikin xwîna wiyan me darijan. Ser bikin xwîna diyan me darijan. Yeke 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 Kurdistan yeke. Bijî bijî Rojava. Ji bo te canê me feda. Ji bo te canê me feda. Ji bo te canê me feda. Bijî berxwedana Kobanê! Em ji tevahî cîhanê re dibêjin, em Kurd in, em hene, em ê hebin. Dema dayikek dibêje, hetanî ev ax hebe, em ê wekî Kurd hebin, em ê parastina axa xwe bikin. Meşa me îro ji bo parastina nirxê me yê şoreşê ne. Ji bona destkeftiyê me yê şoreşa Rojava ne. Ji bona destekdayîna hêzê me yê YPJ û YPG ne. Hebûna me YPJ ye. Hebûna me YPG ye. Me bi destê xwe YPG xwe û YPJ xwe ava kiriye. Em ê bi destê xwe jî wan biparêzin. Çawanî ku ew kêlî bi kêlî, deqe bi deqe li tevahî qadên Rojava gelê me parastine li hemberî DAIŞ'ê, li hemberî desthilatdariyê, li hemberî sîstemnetew îro gelê xwe parastine. Ji tevahî cîhanê re îsbat kirin ku gelê Kurd îro Li Rojava Yekîtiya Kurdistanê çêkiriye. Yekîtiya gel û partiyên siyasî yê Kurdî çêkirine. Silav ji bo tevahî partiyên siyasî ku îro piştgiriya gelê xwe dikin îro li qadan e. Nûnertiya me yê ku me temsîl dikin. Nûnertiya me baweriya me heya dawiyê bi wan û heye. Kes nikare navbera me û nûnertiya me qut bike. Kes nikare me perçe bike. Çawa îro li vir me Kurdistan kiriye yek parçe, em ê ji tevahî cîhanê re bibêjin, em gelê Kurd yek in, em gulê Kurd destkeftiyê şoreşa xwe mê biparêzin, em ê li pişta YPJa xwe û YPGa xwe bin. Em ê li pişta dayik û malbatê şehîda bin yê ku bi xwîna xwe bi host bi host xaka Rojava av dane, ji bo wê jî divê hebûna we, divê îrada we, serkeftina me nêzîk e. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana gelê Kurd, bijî berxwedana jinên Kurd. Silav gelê me yê bi rûmet. Silav berxwedêrên Rojava. Silav Silêmanî. Silav Hewlêr. Silav Duhok, silav Amed, silav li her çar beşên Kurdistanê, silav li tevaya Kurdên cîhanê ku îro ji bo parêztina Rojavayê Kurdistanê şev û roj li sikakên Ewropa ji Kanada bigire hetanî Awistralya, ji Amerîka bigire hetanî Japonya, li tevaya Kurdistanê û li hemû cîhanê pêwîstî erk û mesûliyeteke gelek mezin dikeve ser her çar milên Kurdistanê li gel partiyên xwe. Li gel siyasetmedarê xwe, li gel ber gelê me yê berxwedêr li hemû deveran de. Ji bilî îradeya gelê Kurd, ji bilî israra gelê Kurd, ji bilî berxwedana gelê Kurd tu kes nikare berjewendiyê me biparêze. We. Xelkên Rojava bi piştgiriya her çar beşê Kurdistanê me ji dinyayê re, me ji cîhanê re da diyarkirin ku em karin xwe îdare bikin, em ê gelê xwe biparêzin. Dem dema yekîtiyê ye, dem dema yekrêziyê ye. Em hemû kar û xebatê xwe, em tekoşîna xwe hetanî ku em parêztina xwe, statûya xwe, azadiya xwe misoger bikin, em li gel hevdû tevbigerin. Em yekrêziyê, hêza xwe, bîr û baweriyê xwe ye siyasî çi dibe bera bibe. Em di vê qonaxê de deynin milekê em ji bo yekrêziyê û yekîtiya neteweyî em kar û xebatê bikin. Eva dinya pir mezin e, têra me hemya heye. Çira çavê we bar nabe qey tenê dinya we ye. Em jî kurd in wek însan e, mafê me jî lê heye. Baz dikim li dinyayê hûn bizanin em kî ne. Bi dîroka kevnar Zerdeştî û Medîne. Silav li berxwedanê Rojava, silav li berxwedanê tewawî Kurdanî dinya bi Rojava. Ême xweman be şerefmend dizanîn li Başûrî Kurdistan hemû kat û sat û deqeyek li piştgîrîkirinî Rojava deqeyek newestawîn. Zor şerefmendîn şarekanî Başûr, Kerkûk, Silêmanî, Hewlêr, Dehok, şar û şaroçkekanî Başûr bi giştî hemû kat û satêk li ser şeqamin, li ser gorepanî şwênekan hemîşe li xizmetkirdinî berxwedanî Rojavaya amadebaşiyan hebûwe. Hemû katê, hemû satêk mandû nabîn bo berxwedan li Rojava, بۆ بەرگیریکردنمان لە خوشک و براکانمان لە شەڕڤانانی ڕۆژئاوا، بۆیە بە تەنها ئێمە هەموو کاتێ ئەوەمان وتووە خۆر ڕۆژ لە ڕۆژئاڤاوە هەڵدێ. سڵاو لە ڕۆژئاڤا.